Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed ragihand ku ji bo vegerandina koçberên Efrînê ew li gel hikûmeta Sûriyê di pêwendiyê de ne. Îlham Ehmed dibêje, Dem hatiye ku îdareya Efrînê radestî rêveberiya nû ya Sûriyê bê kirin. Dibêje beşekî mezin ji erebên hawirde ji Efrînê derdikevin. Ji bo vegerandina xelkê Efrînê jî ew bi rêveberiya Şamê re, bi hevpeymaniya navdewletî, bi Neteweyên Yekbûyî re di hev ahengiyê de ne. Got ew dixwazin rêveberiya Şamê li Efrînê rê li ber binpêkirinan bigire. Di derbarê dosya Sûriyê de pêwendiya berpirsa pêwendiyên derve ya Rojavayê Kurdistanê got, Hinek welatên Rojava hewl dan civînekê di navbera wê û Wezîrê Derve yê Sûriyê de saz bikin lê dibê civîn çênebû, bi ser neket. Dibêje sîstema navendî li Sûriyê êdî ne pêkan e û pirsgirêkên ku hene jî çareser nake. Got, Fransa û Brîtanya dixwazin rêveberiya xweser bikeve nava Proseya siyasî ya Sûrî. Dibêje tevlîbûna HSD'ê û bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de wê parastina kemîneyên Sûriyê bike û rê li ber binpêkirinan bigire. Îlham Ehmed di derbarê peyama Rêberê PKK Abdullah Ocalan de got, Peyama aştiyê wê bandoreke baş li dosya Sûriyê û li pêwendiyên rêveberiya xweser û Tirkiyê jî bike.